انجمن نیشتیمانی کرد لسوریه درباره یاسaya باجaya dahatê ku Partiya PYD amade kiriye û di demeke nêzik de wê bike vecihê praktîkê got golişîna wê bacayê bila mûçe ji xelkê re dabîn kiriban. Yasa nasek jî dibêje armanca PYD bi wê yasayê siyasî ye. Her divê derbarê de Hüseyin Alî endamê xwecehiya girkêlegiya Encumena Niştimaniya Kurd li Sûriyê ji arkire ra gihand golişîna PYD bacayan li ser welatiyan ferz dike bila mûçe daban xelkê ew yasa nerawa ye. ضرائب تشتكي ام دبينن غلطه وتاثيرها بالسر ملطي معها بالسر كسيمه وخاصه افيجو فقير وبلنغاز وجي ناني خوي روجانا بيك بيني ضرائب تشتكي ام دبينن تعداريك زورة لسر كسا ام بيفينا اف ضرائبها يعني سر عالمي رابن بدلا ضرائبها ام كاربن معاشك يواي بمهانا جوارا بيك بينن و ام آریکاریه وی ملاتی را بکن ام نداره با سروانی زیده کن. خوندنا یاسaya باجaya dahatê ji aliyê mafperwerî û yasayî ve jî rastî rexne û redkirinê tê. Parêzer Besî Ebdê ji Arkire got ku armanca PYD ji yasaya baجaya dahatê siyasî ye. وەک بژێ وەک ئەوە بنافکری ضريبة الدخل هەلبەت دەمێ دەرکەتناوێ و ئالیێن vê derîbê heger merov li ser bisekine du aliyê hene yek jî aliyê siyasî yek jî aliyê qanûnî. Aliyê siyasî ve diyar e wek her biryarên dî PYD armancekê ya wajê heye fişarê li ser kesnê dî bikin ji ber baz bidin û derkevin ji derveyê welat yanî em bêjin dexta ji ber tehcîrê ev yek jî aliyê siyasî aliyê qanûnî jî ضريبة الدخل gerek حالت امان ve batiya فرض kirin. Encumena Zankunsaz ya Partiya PYD li Rojavayê Kurdistanê beriya di rojan li bajarê Amûdê biryareka xwe ya yasaya bacaya dahatê li Rojavayê Kurdistanê pesind kir ku ji 17 xalan pêk tê derbarê farskirina bacayan li ser welatî, kesayetî û kompaniyên Rojavayê Kurdistanê û ew yek barê welatiyan serbarê rewşa aboriya xirab alûster dike.